Rewangeha Sûriyeyê ya Mafê Mirovan binpêkirinên ku rejîma Esed pêk tîne li her çar bajarên ku agirbesta kêmkirina astê şer li xwe digire li gorî rêkeftina di navbera Rûsye û Tirkiyeyê de hatiye encamdan belge dike. Erê li gorî Rewangeha Sûriyeyê ya Mafê Mirovan ragihandiye ku balafirên rejîma Esed her du bajarokên Latamnê û Kefir Zeyta û gundên Latmîn li rojhelatê gundewarê Hemayê bombebaran kirin di encam de kuştî û birîndar ketin hevdemî armanckirina çekdarên bi ser opozisyona Sûriyê ve bi topên giran bajarê Mherdê li gundewarê Hemayê ya di bin kontrola rejîmê de. Aman li rewangehê da diyar kirin ku li gundewarê bajarê Idlibê jî berbanga îro hêzên rejîma Esed bi hejmareke topên giran her yek ji bajarokên Cercenaz, Qiratî, Ebû Mekke, Um Rêcîm, Um Celal û Lxwîn li rojhelatê başûrê gundewarê Idlibê topbaran kirin di encam de du zarok li bajarokê Cercenaz hatin kuştin û hejmareke welatiyên sivîl birîndar bûn li gel gihiştina ziyanên madî mezin li ser mal û milkên welatiyan. Ev êrîşa li ser bajarokê Cercenaz hat piştî rojekê ji armanckirina dibistana Xensa ya seretayî li heman bajarokî ji aliyê rejîma Esed ve ku di encama wê êrîşê de heft şagirt û du jin jiyana xwe ji dest dan. Ji rêkefta cibicîkirina rêkeftina di navbera Rûsye û Tirkiyê de ya ku hatiye encamdan derbarî devera bê çek di roja hevdehê Eylûna derbasbûyî de ev duwem mezintirîn komkujî li bajarê Cercenaz ji aliyê hêzên rejîma Esed ve tê pêkanîn ku di wê vê mehê de jî komkujiyek li heman bajarokê hate encamdan li ser destê rejîma Esed ku di encamê de neh kes ku piraniya wan zarok bûn hatin kuştin. Herwiha heman rewangehê kuştina jinek û zarokek xwe di encama êrîşa rejîmê Li ser gundê Babolîn herwiha jiyan ji destdana neh welatiyên sivîl li gundê Errefa di êrîşên rejîma Esed de ya ku di roja duê vê mehê de pêk anîbû belge kiriye. Derbarî bajarê Helebê jî rewangehê ragihand ku îro danê sibehê her yek ji taxa El Xalidiyê û Cemiyet Zehra bi mûşekên zêdekirî bi gaza klora jehrawî hatiye armanckirin. Di encamê de bi dehan sivîl rastî bi hin tengbûnê hatin. Heman li rewangehê belav kir ku ji aliyê xwe ve jî Desteya Tehrîrî Şam bi hejmareke top Çiyayê Kurmênc li gundewarê Lasqiyê topbaran kir, di encamê de ziyanên madî mezin rû da.